Roja înabê mecmûeka enûnerêt resmî hikûmeta Iraqê li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê, li gel xelkê menteqa Şingalê, li gel wefdêt resmî UN wê muxtes bi mesela cînosayd û vekirina meqabirêt cemaî wê amade bin li gundê Koço. Bi hukmê ku gundê Koço mêztirîn gund bû ku zerara mezin dîtî û gorêt bi kom li wê derê de çêbûyîn. Gundê Koço nizb rêjika gelek ya bilind ji xelkê Koço hate kuştin û her li wî gundî de hatine gorkirin. Piştî operasyonê di rizgarkirina menteqê hatine diyarkirin ku ew gor gorê komel in ê xelkê Koço ne û şahid eyan jî di ser hebûne ku wî neve bû nêzîngî çar sal e. Derbas bî di ser meseleyê re guftûgokê gelekî mezin hate kirin, tehqîq di ser hate kirin li gor qanûna Feth el-Meqabir el-Cemaîye li Iraqê de. Bi hemahengî bi hemî cîhadê peywendîdar di roja înê ew gor wê êne vekirin. Hemû Şingalê heta nehêt hatîne keşifkirin zêdetir şêstiye lê teweqeat bitir jî wê hebin. Heta niha gelek cîhet hene, gelek xelk bê serûşûne ke em nizan mesîrê wan çi ye. Bêguman tehqîq wê zêdetir bête kirin, wê behs bitir ête kirin ser xelkê ew xelkê bê serûşûnê ku em nizanin li kî derê. Pişt wê bêguman yanî wextêke netaîca hatine diyarkirin kesê li destê DAIŞ de ke bêt û vegeriyan îhsayat wêne kirin ku kesê li destê DAIŞ de nemayî bi mana wê de diyarkirin ku îhtîmal ew jî hatibîne şehîdkirin.